Îro civateka vekirî bû ji her kesî re ku dîtê xwe bêje. Heta niha mixabin hê gelek xalê wilo nelevkirinê hene di navbera me û şanda rejîmê de. Ji wana meselen hê dîtineke hevbeş di navbera serokê yê ku me destnîşan kiriye û serokê ku rejîmê nîşan kiriye hê rûniştinek çênebûye. Ya ku îro çêbû vekirî her kesek destûrê çawa dibîne. Lê ne bi tenê wilo derket, te dît hestê xelkê derkevin yanî ev neh sala heşt sala şer û kuştin û ew kîn û ev hemû me behor nedikir yanî li civateke gelekî asayî û xweş derbas bê hinek bi zehmetî derbas bû lê talî derbas bû. Heta niha jî hê programekî gelekî zelal nîne. Xelkekî dîtinê xwe gotin. Me jî weke Encûmena Kurdî gotineke me hebû, me jî ya xwe got. Ti reaksiyona dîrekt yek bersivê bide li ser gotina encûmenê tiştekî wilo nebû. Lê di ewa de yekî dibihîst meselen belkî weke hinek hineka dixwest ev ev gotar hinekî bêhtir bi giştî bê yanî sûriyeta wê û filan û bêvan lê normal e yanî her kesekî wê dîtinê xwe bêje me xwest em dengê miletê xwe bigihênina xelkekî ku sibehî destûra Sûrî dinivîsênin û da zanibin ku ne her kes weke hev difikirê. Dîtinê cuda cuda hene, miletê cuda cuda yanî neteweyên cuda cuda hene di nav miletê Sûrî de. Normal e yek me ya xwe got weke ereb dibêjin ibret ne ew e ka me got ka heta pêşeroja me çiqasî va tiştê me gotî em ê pêk ên. Di pazdehê yê rikberiya siyasî de heye ez di nav de ma. Lê duayê dî de hê ne diyar e. Yanî esasî yê rejîmê hema kurd bê ne kurd bê ez nizam wê çiqasî bandora wê hebe. Me hêvî ye ku ew jî eger çilo bê jî alîkar bê. Lê ya civata medenî heta niha weke ku em zanin hê lihevkirin çênebûye. Hê jî dewam kam meyzênin. Em bi xwe dehf didin ku nûnerekî Kurda li wê de jî hebe.